Meclîsa Edaletê ya Kantona Dêrazorê û saziyên wê ji bo nîqaşkirina kar û xebatên xwe civîna xwe ya salana li dar xist. Civîn bi dirûşma, Edaleta civakî misogeriya civakeke exlaqî ye û bi armanca nirxandina xebatên sala 2023 yan li hola Meclîsa Sivîl a Dêrazorê hate lidarxistin. Desteya Serokatiya Encûmena Sivîl a Dêrazorê, Serokatiya Encûmena Dadweriya Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê, endamên Encûmena Sivîl a Dêrazorê, Encûmena Dadê, komîteyên lihevanînê û endamên saziyên sivîl beşdar bûn. Di civînê de rêziknameyên Meclîsa Dadweriya Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat xwendin. Paşê astengiyên ku li pêşiya xebatên dadmendiyê derdikevin bi berferehî hatin nîqaşkirin. Her wiha civîn bi wergirtina pêşinyarên ji bo pêşxistina xebatên dadweriyê yên di sala 2024 an de bi dawî bû.